Ubeyd Ravînî xwaringehek heye li devera Berwarî Bala. Ji par sal were dayê xistibû. Piştî zanî dergehê ser zêrî dihête vekirin. Xwaringeha xwe bi ser û ber diket. Çaverêye rojên dahatî karê wî vebibît. Eve salek û çar roj e ev met'eme me girtî û me eve du roj e me karê xwe yê kirî. Îşela bi izniha Xwedê van her du roja de dê dergeh vebît û em jî dihêne ser karê xwe û dê dest pê kein şûrê xwe kein. Dergehê ser Zêrîdeştan di navbera parêzgeha Hekarî li Bakurê Kurdistanê û parêzgeha Duhokê li Başûrê Kurdistanê lê sala 2015 hatibû vekirin. Ji ber rêkarên xweparastinê ji vayrûsê koronayê hatibû dayêxistin. Layê Başûrê Kurdistanê dergeh vekiriye. Layê Bakurê Kurdistanê û Tirkiya Amadekariyan dikin ku dergehî vekin. Xweşhalî ve li Pêncşemba çûyî bi biryareke fermî ya Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye vekirin û me jî wekî derwa wekî wekî Rêveberiya Komalgeha Derwazê Serzerî hemî amadekariyê xwe kirîne û ev derwaze taybetmendiya xwe heye hem bo xelkê Herêma Kurdistanê hem jî ji bo xelkê me li Bakurê Kurdistanê. Peywendiyê peywendiyên civakî yê pês hene û ji bo meremên geştiyariyê xelk gelek seredana vê deverê dikin. Dergehê ser zêrî li cihê morkirina pasportê formek dihête dan bo geştiyara. Xala Gomirgî jî wekû ofîse û ser bi gomirka Îbrahîm Xelîl ve ye. Li ber e kar li ser berfirehkirina wan bihête kirin. Saziyên kargerî li deverê dibînin mifayên vekirina dergehî yên aborî û geştyarî û bazirganî hene. Hemî seroberiyê hatiye kirin ji layê Deroz û Serzerî ew ferman kir peywendîdar. Diyar e ev rû guftûgoyeke baş hatiye kirin ji layê xala Serzêrî û ger Welatê Tirkiye çaverê ne çend saetê dî ya xwe çend rojekê dî dê dest bi kar bît ev dergeh. Nêzîkî 50 dukan û cihên kirîn û firotinê li ser rêka deriyê Serzêrî hatibûne vekirin. Ji ber dayêxistina dergehî hindek ji wan hatibûne girtin. Demê dergehê Serzêrî hatiye vekirin, sal bo salê rêja dukanên kirîn û firotinê li ser wê rêkê zêde dibûn. Lê demê dergeh hatiye dayêxistin, gelek ji wan dukanan jî hatine dayêxistin. Xwedanên wan çaverê ne ku qerebalixî li ser wê rêkê zêde bibît, da ku dukanên xwe veken û karê wan jî zêde bibîtin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Derwazê Serzêrî.